Êdî wext pir kêm e. Felemez Ulu. Dîroka sedsala bîstî li Rojhilata Navîn bi taybetî di çarçoveya pirsa Kurdî de di bin siya şerê sar, polîtîkayên înkarê û tundiya netewe-dewletan de derbas bû. Partiya Karkerên Kurdistanê wekî encameke girtina rêyên siyaseta demokratîk derket holê. Lê banga 27 Sibata 2025 an a Rêber Abdullah Ocalan, ragihandina fermî ya bidawîbûna serdemeke dîrokî û destpêkirina serdemeke nû ye ku jê re dibêjin serdema pozîtîf. Ev bang wekî ku Rêber Abdullah Ocalan bi xwe tîne ziman, tercîheke hişmendî û pîvanî ye ku tê de siyaseta demokratîk derdikeve pêş. Pirsa Kurdî li Tirkiyeyê li seranserê dîroka komarê her tim weke pirseke girîng û herî stratejîk cihê xwe girtiye. Ev mijar ne tenê pirsgirêkeke hûrguliyên leşkerî yan jî ewlehiyê ye. Ew pirs û ceribandina demokratîkbûna sîstemê û pênasekirina mafên hemwelatîbûnê ye. Di çarçoveya pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de, hevdîtinên li Girava Îmraliyê yên bi Rêber Abdullah Ocalan re û daxuyaniyên şandeyên siyasî diyar dikin ku firsendên dîrokî li pêşiya civaka Tirkiyeyê hene. Di nav dînamîkên pêvajoyê de peyamên ku ji Îmraliyê hatin her tim weke nexşerêyeke rûmetdar û pîvanî hatin dîtin. Rêber Abdullah Ocalan di hevdîtina xwe de destnîşan kir ku ew ji her demê bêhtir bawer e ku şert û mercên ji bo demokrasî û azadiyê gihiştine astekê bilind. Rêber Abdullah Ocalan aştî tenê weke bêdengkirina çekan nabîne. Ji bo wî asayîbûna rewşê bi derketina qanûnan û avakirina bingeheke hiqûqî ya di bin banê meclisê de pêkan e. Lewma destnîşan dike ku dîtina wî ya li ser vê reşnivîsê pir girîng e û dema ku ev çarçoveya qanûnî derket, divê pêşkeşê wî were kirin da ku gavan li ser bingeheke saxlem bavêjin. Piştî vê hevdîtinê endama Heyeta Îmraliyê Pervîn Buldan li Wanê di serdana xwe ya cejnê de daxuyaniyên pir krîtîk dan raya giştî û naveroka hevdîtina li Îmraliyê vekir. Buldan diyar kir ku Rêber Abdullah Ocalan di nav hewldaneke pir mezin de ye da ku qanûneke ji heft heşt maddeyan pêk tê derkeve ku ev qanûn wê bibe sîwana hiqûqî ya hemû hevdîtin, şandeyên çavdêriyê û gavên pêşerojê. Di heman demê de Buldan bi zimanekî zelal bal kişand ser xetereyan û diyar kir ku wext pir kêm e û divê qet wext vala neyê derbaskirin. Lewma piştî cejnê beriya meclis were girtin ew ê bi lez hevdîtinên xwe bikin. Tevî ku ji Îmraliyê û aliyê siyaseta kurdî ve îradeyeke wiha zelal û bi lez hatibû nîşandan, dewleta tirk li dijî van gavan nêzîkbûneke sist, giran û bêdeng nîşan da. Sedema ku li gorî giranî û rûmeta pêvajoyê gavên şênber nehatin avêtin, di hundirê hişmendiya felsefî û parastina statukoyê ya dewletê de veşartî ye. Hişmendiya dewletê ya klasîk li Tirkiyeyê li seranserê sedsalekê li ser bingeha yeknetewe û yek zimanî ava bûye. Her gava qanûnî ya ku ziman, nasname û mafên qanûnî yên gelê Kurd nas dike, ji aliyê bûrokrasiya leşkerî û siyasî ve mîna metirsiya dabeşbûna welat hat dîtin. Dewlet li şûna ku qanûnan weke mîsogeriya Yekîtiya Demokratîk bîne ziman, weke lawazbûna serweriya xwe şîrove dike û refleksên sedsalî nîşan dide. Ev refleks jî mixabin pêvajoyê bi derengî dixe. Li aliyê din, hesabên siyaseta navxweyî û pragmatîzmê roleke mezin dilîze. Hikûmet li şûna ku pirsa kurdî weke pirsgirêkeke herî kûr a civakî û hiqûqî bibîne, zêdetir mîna amûreke bi kêrhatê ya ji bo hilbijartinan bi kar anî. Armanca bingehîn ew bû ku di serdemên bê şer de dengên neteweperestên tirk wenda neke û di heman demê de dengên kurdan jî li cem xwe bigire. Dema ku derketina qanûnan hat rojevê, desthilatdariyê ji ber bertekên mixalefeta netewperest gavan bi paş xistin. Her çend polîtîkayên dewletê yên paşdeavêtinê û derengxistinê bûn sedema krîzên mezin, perspektîfa ku ji Îmraliyê hat nîşan dide ku hîn jî nirxê xwe yê pozîtîf diparêze. Hêvî û baweriya Rêber Abdullah Ocalan ku digot em ji her demê bêhtir nêzî demokrasî û azadiyê ne, ne li ser dilovaniya dewletê, lê li ser hêza dînamîk a civakê ava dibe. Avakirina civakeke demokratîk tenê bi biryarên hikûmetan nayê misogerkirin. Hêza herî mezin daxwaza gel a ji bo jiyaneke azad, bi rûmet û wekhev e. Aliyê pozîtîf ê vê pêvajoyê ew e ku hişmendiya aştiyê li nav civakê rûnişt û gel dît ku çareseriya rastîn di diyaloga rûmetdar û hiqûqa qanûnî de ye, ne di şer û pêvçûnan de. Paradîgmaya Îmraliyê çareserî bir bin banê meclîsê û hiqûqa giştî ku ev yek li dijî hişmendiya ewleyiyê ya dewletê derketineke pir pozîtîf û avaker bû. Hişyariya Pervîn Buldan a li Wanê ku digot em di pêvajoyeke ku xetereyên mezin di nav xwe de dihewîne de ne û divê wext neyê windakirin îro jî di rojeva siyaseta herêmê de mîna rastiyeke tûj radiweste. Dîrokê nîşan da ku her cara ku dewletê polîtîkayên wext qezenckirinê û tecrîdê meşandin, valayiya ku çêbû ji aliyê şer û hêzên provokator ve hat tijekirin. Çareseriya mayînde û rûmetdar tenê di dema rakirina tecrîdê ji bo bipêşxistina pêvajoyê derfetên xebat û jiyana azad ji bo Rêber Apo ava kirin, pêkanîna binesaziya hiqûqî û naskirina îradeya siyasî ya gelê Kurd mîna muxatabekê wekhev gengaz e. Sedsala duyemîn a Komarê tenê gava ku pîvanên civaka demokratîk werin pejirandin û hişmendiya statukoyê paşve bikişe, dikare bibe serdemeke azad, aştiyane û bi rûmet ji bo hemû gelan.